Nexweşiya vîrusa korona li Rojavayê Kurdistanê bêhtir dibe û rojane bi dehên halatan li seranserê bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê têne tomarkirin. Li gorî Desteya Tenduristiyê ser bi PYD ve îro Çarşemê belav kiriye ku di dema 24 demjimêrên borî de şeş haletên nû li devera Eşşehba hatine tomarkirin. Bi vî şêweyî jimaraya giştî ya pêketên vîrusa korona gihîştiye 144 haletan. Ji wan 10 kes ji korona baş bûne û heft kes jî li deverên jêr kontrola PYD de jiyana xwe ji dest dane. Û ji aliyê xwe ve ARK rojane dosyaya tûşbûyên vîrusa korona dişopîne û li gorî zanyariyên taybet yên bi dest ARKê gihiştine ku bi dehên haletan nehatine tomarkirin û gumane ku jimaraya tûşbûyên rasteqîne ji jimareyên têne ragihandin bêhtir dibe. Li gorî şopandina ARKê tu xizmeta tenduristiyê ji bo tûşbûyên vîrusa korona nayêne pêşkêşkirin û bi tenê garantiya malê li ser wana tê ferzkirin. Bê ku rewşa wan ya tenduristî were şopandin û derman ji wan re were pêşkêşkirin. Tê zanîn ku bi tenê şeş alavên pizîşkî li Rojavayê Kurdistanê hene yên ku ji alî Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî weke alîkarî ji xelkê Rojavayê Kurdistanê re pêşkêş kiribûn. Lê PYD bi tenê alava bajarê Qamişlo bi kar tîne û pizîşkên bajarê Kobanî daxwaza bikaranîna alava Kobanî dikin. Vîrusa korona ji destpêka sala 2020 ve li bajarê Wuhan yê Sînê derket û li tevaya welatên cîhanê belav bûye û welatê Amerîkayê yekemîn e li ser asta cîhanê ku bêhtir ji 5 milyon kes bi nexweşiya korona ketine û heta weke îro bêhtir ji 20 milyon kes li cîhanê tûşî vîrusa korona bûne û bêhtirî 12 milyon û 250 hezar kes ji korona baş bûne û bêhtir ji 735 hezar kes bi sedema vîrusa korona canê xwe ji dest dane.